لروجاوای کردستانی دزی و تالانکردن و دستسرکردنا مالên welatiyên Kurd jariyê grûpên çekdar ve êdî bûye diyar de. Li bajarê Serêkaniyê Rojavayê Kurdistanê jî şer û pevçûn di navbera grûpên çekdar xwe bi xwe de li ser dabeşkirina parayan û desthilatê li deverê Rûda di encamê de kuştî û birîndar ketin. Rewangeha Sûriyê ya mafê mirovan roja sêşemê 21 Nîsana 2020 belav kir. Şer û pevçûneke tund di navbera her yek ji grûpên bi navê Ehrarê Şerqîyê û Liwa el-Mu'tasim de yên ser bi Tirkiye ve bi çekên giran û mûşekên RBC di nava taxên bajarê Serêkaniyê de rûdan. Huşyar li taxên Meheta, Ebra, cadeya Kenîseyan, dergehê Sînorî û xezana avê li taxa Xerabat berdewam e. Ji derê her wiha amaje kir ku grûpên Liwaê Qaqax û Firqeya Bîstan jî di wî şer û rûbirûbûnê de başdarî kirine. Li gorî Rewangeha Sûrî di şer û pevçûnên wan grûpan de du çekdarên Firqeya el-Mu'tasim hatine kuştin û hejmareke din jî birîndar ketine. Her wiha jê derê amaje kir ku ew rûbirûbûn bi sedema nakûkiyê li ser dabeşkirina parayan û dizî û talankirina mal û milkên welatiyên sivîl li wê deverê bû ku ew grûp bi zora çekan parayan li ser sivîlan disepînin. Girêdayî heman mijarê ji derên xwecehî ji bajarê Efrînê jî ragihandin. Roja yekşemê şer û pevçûneke tund di navbera endamên grûpa Hemzat û Koma 23 yên piştavanîkirî ji Tirkiye rûda. Lê tanha sedema şer û pevçûna wan nehatiye eşkere kirin. Ji beriya çar rojan jî şer û pevçûn di navbera grûpên Cebhe Şamiye û Sultan Murad de li gundê Xendûra rûda. Di piraniya caran de şer û pevçûnên wan grûpan li ser desthelata deverê û dizî û talankirina mal û milkên Kurdan têne encamdan û di gihêja tab kuştinê di navbera wan de. Girêdayî heman mijarê şer û pevçûnek di navbera polîsên leşkeriyên Tirkiye û Hoza Ebu Meîş de jî ku wan jî hin çekdarên grûpa Eşşerqiya ji mirovên xwe beşdarî şer kirbûn li bajarê Serêkaniyê rûda. Kesek ji wê hozê di şer de hate kuştin û hîn nakûkî di encamê de berdewam in. Roja şemiya Bûrî jî grûpên çekdar li gundên Asafîr û Erîşa, Fêsaliyê, Dawûdiya Malaslêman li gundewarê Serêkaniyê destdanînê ser mal û milkên welatiyan talan kirin. Malên hin welatiyan bi buhaneya endamtiya pêdê şewtandin. Her wiha heman grûpên çekdar malên Kurdên Êzîdî jî bi hinceta ku ne musulmanin yan jî kafirin şewtandin. Ji dema ku grûpên çekdar di operasyona Tirkiye leşkerî de derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Rojane bin pêkirinan derheqê welatiyên Kurd û mal û milkên wan de encam didin û dizî û talankirina mal û milkên Kurdan êdî bûye diyar de bê ku turê girî jê re were kirin. Alî Omer